Bismillahirrahmanirrahim. Vêga hemû kes zanê ku ez ji van partiyê siyasî ez hez nakim. Di bîr û baweriya min a Îslamê de tev jî taxût in. Xwe dikine Reb, xwe dikine îleh. Kî terefdarê partiyekê ji va partiyayê siyasiyê taxûtî bê, A partî B partî ferq nake. Ama ku ez du deqa li balê biştexilim Fehm dike ku ez ji wê partiya wî hez dikim yan na. Kêfa min ji va partiyê siyasî re tê an na. Ez dijminê van partiyê siyasî me, van rêxistinê siyasî. A partî B partî hemû layîq û demokrat in, komûnîst in, sosyalîst in. Newno yanî ne ji min tenê yanî hûn vî tiştî fehm dikin. Hema kî ne ji partiya yekî bê ku li cem wî biştexilê zanî ku ne ji partiya wî ye. Yê A partiyê hene be cem B partiyê zanin. Ê B partiyê herê cem A partiyê zanê. Haydî eynî wilo ez jî van însanê ku ji Îslamê re neyartî û dijminayiyê dikin yan jî ne bi eşkereyî neyartiya Îslamê dikin binkakî di binê kayê de avê dimeşênin û Zimandirêjayiya Îslamê dikin. Elhamdulillah ez jî wan nas dikim. Yanî bi devê xwe eşkere eşkere nebê ez kafir im jî û bê ez Misliman im jî. Gelek gotinê wî ê ku li Îslamê heqaret dike ez fam dikim, ez dibînim. Hûn zanin ku ne ji partiya we me ne wino? Erê. Weke bavê me Îbrahîm gotî di sûretê Mumtehîna Ayeta çara de Rabbê Alemê dibê wî bikin ornek ji xwe re nimûne. Ji qomê xwe re gotiba zî ji we bêrî ma. Wallahê got ji xeyrî Allah Teala hûn ji wan re îbadet dikin. Wan îlah û Rabbê we yê batilê sixte zî ji we bêrî ma. Di navbera min û we de kîn û buxd û neyartî heye. Ebedî. Heta hûn îmanê bi Allah tenê newênin ez û hûn ne ti tiştî hebin. Êwe hûn ji gelek Rebba re îbadet dikin, gelek Rebbê we û îlahê we hene. Hûn heqê hakimiyetê û yûnetimê û rêveberiyê û qanûnçêkirinê hûn dikine destê gelek Reb û îlaha da. Ê min Rebbekî min, îlahekî min bi tenê heye ku Allah e. Celle Celaluhu la îlahe illallah. Ji Allah pê ve tu îlah nînin û Muhammed Resulullah Muhammed Resulê wî ye. Ev anayasa, ev Quran şandiya. Û ev sunnet, hedîsa pêxember ku vê Quranê ji me re şîrove dike, qanûn û rêbazeke din ê em nas nakin ji xwe re. La îlahe îllallah Muhammedun Resulullah.